Regeza 34. Darizandina Abedîn. Wek bawermendên ku bawer dikin Bavê Pîroz peyva Xwedê ye, divê em tu carî hînkirina dîna gerdûnbûnê ya ku hîn dike ku hemî mirov di dawiyê de biçin bihuştê hîn nekin. Weqfên ku em pê dijîn. Dibe ku ev beş di tavahiya mizgîniyê de yek ji xweştirîn û dîmenên herî tirsnak be. Bi rastî xwezî ew ne rast bûya lê rast e. Peyxama Yuhenna 20 11 15. Textek mezin yê spî yê ku li ser wê rûniştiye dît. Ji ber wî erd û ezman reviyan û ji bo wan cihek nehat dîtin û min miriyan yê mezin û yê biçûk li ber texta sekinîne dîtin. Kitêba vebûn û kitêbek din ya ku kitêba jiyanê ye vebû. Bi tiştên di kitêbên de nivîsandîne ji miriyan re li gor karên wan hate darazîkirin. Girîng e ku mirov fêm bike her kesê ku li ber textê spî yê ku Xwedê Îsa Mesîh lê ye tê vê wateyê ku ew ne bawermend e. Tu bawermend dê li ber kursiyê dîwanê rawistin lê tenê yên ne bawer radiwestin. Bi tiştên di kitêbên de nivîsandîne ji miriyan re li gor karên we hate darazîkirin ne ji bo xilasiyê ye lê wek astek cezayê. Eger Xwedê xwediyekî dadmend be ew bi her kesî û bi her dilî dizane. Xebatên ku ew li vir behs dike bi rizgariyê ve girêdayî ne. Rizgarî li vir qet ne mijara nîqaşê ye. Û behr miriyên di xew de ne dan û mirin û warê miriyan miriyên di xew de ne dan û her yek li gor karên xwe hatin darazkirin. Û mirin û warê miriyan bi gola agir ve hat avêtin. Gola agir mirina duyemîn ev e. Û eger kesek di kitêba jiyanê de nivîsandî nehatibe dîtin, hat avêtin nav gola agir. Ev dojeh e û ev pirsê derdixe holê. Dojeh çawa xuya dike? Bi rastî dojeh çawa ye? Di mijarê de ya balkêş ev e ku sembola agir tê bikaranîn. Yek cihê tavahî tarî ye dibe ku ew yekbûna tevlîhev nîşan dide. Meta 22, 13, du, Petrus du, 17. Du, cihê ku kurm namirin dibe ku ev sembola wijdanek baş be. Hûşeya şeş, 24, Marqos neh, 44. Sê, cihê dûrketina ji padîşahiya Xwedê tê wateya veqatîna ji Xwedê û gelê Xwedê ye. Metta heşt, 12, 22, 13. Çar, cihê girî û Qirçîna diranan û dibe ku sembola xwestekên nerazî be. Metta 13, 42, 22, 13, 24, 51, 25 si Lûqa 13, 28. Ji bo danasîna dojehê awayên cihêreng hene û bi rastî ev bi tevahî jê re agahdar nînin. Lê ez bê guman naxwazim li wir bim. Bi rastî ew mijarek e ku ez naxwazim li ser bifikirim. Berê min hêvî dikir ku mirov ji hebûnê bên tunekirin. Lê min di Încîlê de piştgirî ji qirkirinê re nedît û hemî derew û xeletî derbarê qirkirinê de hîn dikin. Ez bi dil û can hêvî dikim ku her kes xwe ji dojehê dûr bixe. Ez difikirim ku hilbijartinek heye. Em van hemûyan fêm nakin Em dizanin ku Xwedê Xwedayê rastdar e. Em dizanin ku ew çi bikin dê rast be. Min ji gotinên ku Wise Billy Graham got hez kir dema ku ew bû mêvanê Roj Baş Amerîka. Piştî nivîsandina pirtûkê çi berteka xweş e weşangir jê pirsî. Ji bo hemû kesên ku qet peyam nebihîstine çi dibêjî? Bêlî bersîva da Îsa dibêje rê rastî û jiyan ez im. Tu kes nikare bê ba bav ji xeynî bi min. Weşangir jê pirsî lê çi tê serê wan mirovan yên ku tu carî derheqê Îsa nebihîstine. Lê şûna ku bikeve nav nîqaşê Bêlî got, Şarlî Xwedê dadwerek dadperwer e. Û nîqaş bi dayî bû. Di wê demê de nîqaşek mezin dikaribû derkeve holê. Lê rastî ev e ku Xwedê Xwedayek dadperwer e. Divê em vê rastiyê bawer bikin ji ber ku Kitêba Pîroz me hîn dike. Her çiqas ez ji têgeha dojehê hez nakim jî, ji ber ku ez bi mizgîniyê bawer dikim, divê ez vêya bikim. Pirsa me dibe pirsa raman û bersivdanê. Em çawa dikarin rasterast û bi hiştiyarî bi hemî komên temenî re hezkirina Xwedê ya ji bo hemû mirovan û xezeba wî ya li hember hemî kesên ku di deriya jiyana her heyî red dikin re ragihîjin. Em bi hêsanî bibêjin ku ev mijar mezinan eleqedar dike û gelek şîdet û mirinê tê de heye. Divê em hay ji xwe hebin ku em çawa bi vê pirsê re bi zarokan re û hem jî bi bawermendên nû re mijûl dibin. Tê bîra min dema ez xwendekarê îlahiyet bûm, ez 19 salî bûm, ez di betlaneyê de hatim malê û li gel komek zarok bûm. Yek ji wan neh an deh salî bû. Min van tiştan rave dikir, wî jî wek dînan dihejiya û min fêm kir ku ez bi zarokekî re bi zimanekî ku nikarim dipeyivim. Ji ber ku wî nikarîbû bi hestiyarî ragire. Tiştê ku ez bi tenê dibêjim ev e, divê em di mijara ku em çawa bi pirsgirêkan re mijûl dibin de hestiyar bin. Gava ez dibînim ku mizgînvan li ser dojeyê mizgînî dide, mîna ku kêfa wan jê re tê, ez pir xemgîn dibim. Bi giranî ev mirov xwedî pirsgirêkek psîkolojîk in, ew dikarin bi azweriya ku di dersê li ser dojehê didin, wekî ku mijarê kêfê ye fêrî dojehê bibin. Ew ne mijara kêfxweşiyê ye lê ew rast e. Ji bilî vê mijarê mayiya pirtûka Peyxama Yuhenna bi rastî kêfxweş e. Ji ber ku em ê ezmanê nû, erdê nû bibînin.